Piştî girtina zinara keste jilaya Sipaya Türkiye ve êdî hind xalên xwe yên dijî li nêzîkî gundê keste zêde kirîne. Ji wan jî mila redê ku dikevîte rojavayê gundî, her wesa elvî alê min jî dibêjinê tehta neseba ku kêmtirî 2 kîlometra li nêzîkî malên gundî ye, ew her du xal nû girtîne, her ku diçîtin bazinê derketina xelkê gundî bertang dibî. Ji ber ku hind caran roprobûn di navbera Sipaya Türkiye û gerîlayên PKK li nêzîkî gundî dirist dibîne. Biraz gündi mene başa bira. Derketin yine her şafta yara ali etti tu. Çeyna bit olsa var ev ala. En bir dine şimdi gündi kua derkevin. Bazı mehma elvan devru beri emne şimdi çin akarit kua. Erip kudu vekile. Derketin ebben yine. Kuda mi dine şimdi ama derkevin çağırdı. Roj tangit bit çünkü roj bu roj Türk u PKK u yeni ziki gundit bunu bit eğer hande ku ev gundesh na bit bast elbette da khoza mesh hikmet harima kurdistan ev bin çare serge ki ma bebine yani halk şevet yet matersi da vi gundi ve bzaru jin zalam pi kol yet matersi da mumkin hayat eğer tesir ekel fi halki biken bin çare serge ki ma bebine وضعنا جل كنا خشبي. أبا ما ملكها أبا بتنشت أقارب أم نشين أه بتشين أقبدين. أبا تقريبا أم داسيجا شارجا هيك حتى نو كده أقبدين أم نشين بتشين أنا.